Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê Xwedayê dilovan û dilvîn. Hûn tev de bi xêr û xweşî hatin bernama me li ser mijara îmana bê emel û emelê bê îman. Meqsed bi vê mijarê ew e ku îro dinya ketiye neqebêna du tişta de. Erdîngeriya Îslamê îman heye bes erkê îmanê nayê pêkanîn, emel nayê kirin. Îmaneke ku têrê nake, îmaneke ku însana ji xerabiyê xilas nake, azad nake, îmaneke ku însana bextewar nake, îmaneke ku têra jiyaneke bextewar nake di nava civakê de heye. Ji bo wî awayî me got îmana bê emel û emelê bê îman. Her du jî roja qiyametê li cem Xweda bêqîmet in, qîmet ji wan re nîne weke ku nîne yanî. Ew îmana rijî ku em dibêjin bi zimanê herêmî, ew îmana ku emelê wê nebe, ew îmana ku berê merev nede rastî û qenciyê, ew îmana ku berê merev ji xerabiyê û ji zulmê û ji teadê ji heqsiziyê venegerînê, xêr tê de nîne yanî. Û ew emelê ku çiqa baş û paq û pîroz jî bê, yalniz wextê ku baweriya Xweda tê de nebe, ne ji bo Xweda bê kirin, qîmet jê re jî nîne, her du roja qiyametê li cem Xweda bê qîmet in. Yanî weke ku di serî de jî me anî ziman, weke ku muheqeq hûn jî dizanin îro wextê ku merev dinyayê didê ber çava di beş çêbûna. Beşek jê erdingeriya Îslamê ku bawerî tê de heye ema heq, hiqûq, maf, edalet, wekhevî, bextewarî, pîrozî tê de nîne. Yanî dizî û serhildalî û faşîzm û û kê karîbû kê zîhniyet tê de heye. Û aliyê din jî dinya ku em dibêjin pêşketî weke hinek dewletê Ewropa, weke hinek dinya dewlet ne dijî ku pêşketî na. Di nav wana de jî li gora erdîngeriya Îslamê wextê ku merev bifikirê destê xwe dêne ser wijdanê xwe, hinek mînekê qenc hene ku di nuqta heq û edaletê û mafdariyê de însan heqlê nuqtesî de ji me pêşketîtir in yanî. Weke ku hûn jî dizanin we bihîstiye muheqeq Bedîuzzeman Seîdê Kurdî di jiyana xwe de gotibû Ewropa hamîle ye ji Îslamê û Îslam jî hamîle ye ji Ewropayê. Ama mixabin em kesayetê Misliman, em kesê Misliman, em ku em sozde bi nav qaşo xwe mînek dibînin ji Îslamê re, em bûna man'ê ku me ew hemlê Ewropa jî xist. Yanî Ewropa jî îro halê hazir ji qerrêjiya hinek însanê ne dirust, hinek însanê ku dibe em Misliman in û mixabin jî axleb jî ji a desthildariya ye. Yanî ji va desthildariyê faşîst, ji va desthildariyê bêmaf, ji va desthildariyê bêheq û bêhiqûq û zalim û zulm û cewrê ku dikin, mixabin Ewropa jî artiq wek ku ustad gotî Seîdê Kurdî rehma Xwedê mirî hazira lê bê, ew hemlê wêna hate feşkilî, hemlê wê çi dibê, dibê ji ber çû zaroka wê. Hemlê wê ji ber çû. Yanî ev jî em bûne sebebê, sebebê vê jî li gor qenaeta me ew kesayet û ew desthildariyê ku qaşo xwe îslamî dihesibênin. Xwedê Teala me teva biparêzê ji vê mînaka xerab û me teva hîdayet bike ser riya rast. Weke ku di ayeta pîroz de jî Xweda Eze we Celle dibêje Rabbena la tec'alna fitneten lillezîne keferu weğfir lena Rabbena inneke entel ezîzul hekîm Sûretê Mumtehîne ayeta 50 de. Ya Rabbî me ji bo wa însanê ne bawermend ji bo însanê kafir me negerêne sebebê ezmûnê. Yanî bila di rûyê me de ji Îslamê nexeydin, bila di rûyê me de ji Îslamê neenirin, bila di rûyê me de Îslamê nebaş nebînin, Îslamê nepîroz nebînin. Yanî di vir de Xweda Eze we Celle îşaret bal vê ve dike ku belê gereke însanê bawermend, însanê Misliman erkê îmanê, erkê Îslamê pêk bênin da qene nebine sebebê fitnê. Yanî ew. Bawermendê ew desthildariyê ku qaşo dibêjin em di erdingeriya Îslamê de ne û em rejîmê Îslamî ne û Îslamê pêk nayêne di nuqta mafdariyê de dibine çi? Dibine sebebê fitne ku kafir jî, alema kufrê jî, alema em bêjin bilimê jî, alema dinyayê jî ji Îslamê dûr dikeve û Îslam li ber çavê wan reş dibe. Gelek çîrok hene eme çiqas tebî rast in. Eme gelek çîrok têne gotin dibê wextê ku Qeptan Qisto qeptanê gemiyê diçe qenala Swêşê li wê dirê dinerê ku perde di neqebeyna ava di behra de heye di behr tevlî hev nabin yanî di behr digihêne hev eme bes ava yekê şore yekê şîrîn e ava we tevlî hev nabe yanî. Êcê avana di vir de Gelkî ew dibê yanî ecêbmayî dibênê digerê lêkolîna dikê vê eceba hikmeta vê çi ye, sirrê vê çi ye. Ji aliyê ilmî ve bi ser nakeve yanî dibê ka ez ê binerim di pirtûkê olî de bê ev mesele çawa derbas dibê. Di Quranê de sûretê Rehman de dibê Merecel behreynî yelteqiyanî beynehuma berzexun la yebgiyanî. Di behrin tevlî hev dibin û di neqebêna wa de berzexa keyê nahêlê ku ava wa tevlî hev bibê. Yanî avek şîrîn e, avek şor e. Îca li wê dirê îmanê tênê û lêkolînê ser Quranê dikê. Tevê di donema Osmanlî de ev tiştê hana çêbûye. Piştî ku vê ce lêkolîna li ser Quranê dikê û îman tênê dibê wele de ka ez ê îca herme Osmanlî ew temsîlkarê Îslamê, Îslam li wê dê tê tetbîqat kirin. Ez binerim bê ka tetbîqata Îslamê çawa ye. Tebî tê dibê wî pêşwazî dikin di emsalê wî de malûm e dinya çapinde meşhûr e gemîcî ye. Wî pêşwazî dikin îca ji wa re dibêje dibê wela Îslam gelkî baş e, pîroz e, ilmî ye, bilimsal e. Feqet erkê Îslamê zehmet in, zor in, zehmet in hûn çawa dikin yanî. Dibê çawa yanî? Ya dibê mesela rojê pênc cara duzenlî Bi pîvan meriv pênc cara li mêj bike zehmet e yanî. Ya dibê elhemdulillah em jî misilman in em em jî li mêj nakin. Werhasil dibê rojiya Remezanê wiha ye, dibê îşte hec wiha ye, îşte erkanê wucûbatê dînî malûm e însan wextê ku îman nebê û bawerî pê re çêbûbê Wilo lê giran tê ewilî serê ewilî heta ku cihê xwe de rûnê. Ji wa re dibêje dibê ev tiştê hana giran in ya. Ya dibê elhemdulillah em jî Müslüman in feqet bes em jî nakin yanî. Îca ew li wê dê peyveke gelekî gelekî ku bi mijara me ve girêdayî dibêje tênê ziman bê elhemd ji Xweda re beriya ku ez Müslüman e bibînim nas kim min Îslam nas kir. Ha sebeba ku Xweda Eze we Cella dibêje di ayetê de Ya Rebî tu me negerêne sebebê fitnê ji bo kafira ev e yanî. Yanî wê kafir li li Mislimana binerin wê ji Îslamê dûr kevin ji Îslamê ew bikin. Îro îstisna xaric desthildariya û hinek hêz û cemaet û partî û sazî û hizb û û heyînê ku heyîne di Rojhilata Navîn de di erdîngeriya Îslamê de ji zulm û ji zor û ji bêkarîbûn û bêhiqûqî û û neînsanetiya wana Îslam merev ji Îslamê dûr dikevin, merev ji Îslamê dixeyidin, merev îtîbarê bi Îslamê nakin. Ha evana çi ye? Evana sebeba herî mezin e ku Xwedê Teala di ayetê de ji me re diyar kiriye gotiye tu me negerêne fitne ji bo wan kesê kafir. Ha ev çi ye? Evana mana wê na demekî ev kesayetê, ev cemaetê, ew dewletê ku qaşo xwe Îslam dihesibênin eme Îslam di jiyana wa de nayê tetbîqkirin û ne weke Îslamê ne. Yanî bawerî baweriya Îslamî ye ema emel ne emelê Îslamî ye. Mana vê na çi ye? Mana vê na evana fitne ye ji alema kufrê re. Yanî em dibine sebebê fitneyê, em dibine mani ku alema kufrê îmanê bêne misilman bibe. Lewra berî niha bi çend sala zû ve pirtûkeke Diyanetê çêkiribûn bi tirkî digo îman ilim îman etmeyi gerektirir yanî zanyarî îmanê bi xwe re têne belê rast e wextê ku hûn lêkolîna bikin hûn araştirma bikin hûn bipirsin hûn guhdar bikin binerin yanî însanê xwedê zanyarî însanê zanyar însanê xwe. Xwedî bilim însanî wextê ku lêkolîna dikin araştirma dikin yanî mijar ji bo ku dûdirêz nebe ez nekevime mînekê wana. Gelek mînek hene di lêkolînê ilmî de dixwaze ê tibbî bin, dixwaze ê kîmyewî bin, dixwaze ê astronomî bin, dixwaze ê çi bin di dawiya wana de digihine yekîtiya Xwedê wehdaniyeta Xwedê yanî. Belê rast e ilim îmanê tênê bi xwe re ama ku em Musulman nebine mane. Xwedê Teala me ji maneyetê derxe yanî. Bo wî awayî carekî dê ez dubare dikim. Xweda Eze we Cella dibêje Ya Rabbî tu me negerênê ji sebebê fitne ji bo însanê nebawermend. Yanî em nebine mane, em nekevine riya wan kesê ku lêkolûn û araştirma teslîmî Îslamê dibin wextê ku li me dinerin vê cê ji Îslamê dûr kevin yanî. Îro vekirî di Rojhilata Navîn de di erdingeriya Îslamê de ciwanê me axlebê wana bîr û baweriya wa bi Xwedê heye ema dibine ku çi dibêjine dibe ataîst. Baweriya ya hinka bi Xwedê jî namêne ya geleka bi Xwedê dimêne dibine deîst. Yanî ciwanê Rojhilata Navîn, ciwanê erdingeriya Îslamê îro bi girsayî bi girsayê wêna ya dibina ataîst ya dibina teîst. Ji bo çi? Ji bo ku îman di emel de nayê xuyakirin, îman di jiyanê de nayê xuyakirin, erkê îmanê di jiyanê de nayêne pêkanîn. Xwedê Teala me bigerîne ji wa kesê ku erkê îmana xwe pêk tênin yanî. Di ayeteke dî de Xweda Azze ve Celle wiha dibêje Inna cealna ma alel ardê zîneten leha linebluhum eyyuhum ehsenu amelen. Sûretê Kehf ayeta 70. Di vir de jî Xweda Azze ve Celle vekirî dibêje dibê me erd xemilandiye bi nimeta ji bo ku em we ji hev bimijêrin û ji hev ezmûn bikin, ji hev biqetênin ka kî ji we di riya rastiyê de dimeşerê û rastiyê pêk têne yanî. Mana wêna heçîka nimetê dinyayê ne, heçîka meqam in, heçîka zengînî, heçîka ewlad in, heçîka çi tiştê dinyayê heye çi bê bîrawa ji bo çi ne? Ji bo ku Xweda însana pê diceribênê ka însan kî çawa qenciyê dike, kî başiyê dike, kî qenciyê dike. Wextê ku dîse jî yanî merev bidê ber hevdû îro ji xwe re bifikirin di mijiyê xwe de û li dinyayê godar kin. Erdingeriya Îslamê nimetê ku destê wa de hene, qudsiyetê ku destê wa de hene, pîroziyê ku destê wa de hene, ne ji bo dinyayê bextewar bikin, ne ji bo dinyayê biguherînin, ne ji bo ku dinyayê nûjen bikin, ne ji bo ku dinyayê bi xweşî ava bikin, ne ji bo ku dinyaka bi baş pîroz ava bikin, ji bo çi bikar tênin? Ji bo istismarê. Yanî muxtarê gund li qay muxtartiya xwe erkê xwe istismar dike, wê muxtariyê istismar dike yanî. Melayê gund li qay melatiya xwe di gundekî de bi navê wê melatiyê wê melatiyê istismar dike yanî. Ne ku wê melatiyê dike sebebê enda ji bo bextewariya gundiya û heq û heqîqet û rastiyê. Tabî wextê ku em va dibêjin kesayetê îstisna hene di vir de ama bi tevayî erdingeriya Îslamê wextê ku merev wijdanê xwe dênê destê xwe dênê ser wijdanê xwe merev erdingeriya Îslamê û erdingeriya hinek dewletê medenî ku îro bi tevayî ji wa re tê gotin dewletê Ewropa merev bidê ber hev. Di mesela heq û hiqûqê de di mesela hinek tiştê jê derxe hinek tiştê nuqta me ji bo wilo zaten me got îman na bê emel û emelê bê îman. Yanî wextê ku merev miletekî ku baweriya wa bi tewhîdê nebe merev erkê tewhîdê ji wa bixwaze ne rast e. Em di erkê însaniyetê de gereke em fehm bikin ku ji me pêşketîtir ne. Ji bo çi? Ji bo ku tu qudsiyetê ku ew pê hevdû istismar bikin nîne. Yanî her keskî xwediyê mafê xwe ye. Yanî muxtar xwediyê mafê xwe ye, gundî xwediyê mafê xwe ye, mala xwediyê mafê xwe ye, şaredar xwediyê mafê xwe ye, ez ji te re bêjim qaymeqam xwediyê mafê xwe ye. Yanî her keskî Mafekî wê her keskî mafê xwe bi dest kesî ve naberde yanî. Ama mixabin erdingeriya Îslamê li ser navê qudsiyete, li ser navê malatiyê, li ser navê sofîtiyê, li ser navê yanî mesela ez karim dûvdirêj bikim ez mîneka min 20 sala li camiyekê malatî kir Xwedê wekîla wellahî bîllahî tillahî di hundirwê 20 sala de camiya me di sûkê de bû ez her roj diçûme cem esnafekî min digot. Hecî kîloya tirî bi çi qasî ye? Digot Seyda tirî ez bi hezarî difiroşim. Hema ji xwe re bi 750 bû bira hal bikî bi 600 bû 500 bû. Bi sondekê 250 wereqa 200 wereqa hîle li min dikir yanî. Ê li pey min li mêj dikir piştî ku sond dixwe û ji min re dibêje ez fedî dikir ku ez îtiraz bikim. Min ê baniya malê tirî xanimê ma te tirî bi çi anî? Min ê bigotana wela min bi 750 anî. Kuro digot me va beqalê mehelê bi 500 600 ye. Min digot ne ê min ê qenc e. Yani roje dikana dî roja dî çûme dikana dî eynî hîkaya min ê eynî hîkaya Min fêm kir ku heqîqeten ehlê cemaeta ku li pey min mêj dikin hîlal min dikin. Ji hingî ve Xweda elîm û şahid e belkî ev bû sêh salî ev bû ez dikarim bê bû belkî 35 sal çi ji malê re razim bê xen jî nanê firnê tiştekî dîtirê ez nakirim. Çima? Bajarekî biçûk e her kes min nas dike her kes hîlal min dike. Ji bo çi? Ji bo ku ez fedî dikim ku ez îtiraz bikim yanî. Yanî piştî ku ez ê herime ez ê bê hecî ma metra qumaş bi çiqas ya dibê seyda bi Kaba ku min tewaf kirî min bi deh hezara kiriye hema te çi da mala te ava. Halbikî ne wilo ye. Wê çawa çêbê bi vî halî bi vî şekilî bi vî awayî em ê çawa bi ser kevin yanî. Ji bo wî awayî divê em eqlê xwe bidine serê xwe em li li xwe vegerin em dev ji vê mantiqa ku gunhê ê dîn dibînin û ê xwe nabînin. Em ji vê mantiqa ku zulma kafira dibînin û zulma ê ji xwe nabînin. Dev ji vî mijî berdin, dev ji vî mantiqê berdin. Ji bo ku mijar zêde nebe ez gelek karim ayeta bêjim ku pêşî musulmantî, însanetî ji kesayetê dest pê ke. Yanî ferdê musulman, kesayetê musulman, malbata musulman, cemaeta musulman, ummeta îslam tê avakirin. Wextê ku ferd ne durust bê, wextê ku cemaet ne durust bê, wextê ku dewlet ne durust bê, wê ummet çawa ummeteke durust derkeve yanî. Ne mumkun e. Bê mantiqî ye yanî. Ji bo wî awayî gereke em pêşî gunehê xwe bibînin. Muhaseba xwe bikin, dawiyê a malbata xwe bikin, dawiyê a civaka xwe bikin, dawiyê a dewleta xwe bikin yanî. Ji bo wî awayî weke ku di hedîsa pêxember de jî Resulullah dibêje aleyhi selatu vesselam bê hûn çawa ne hûn ê wilo bêne îdarekirin. Hûn layiqî û çi ne hûn ê wilo bêne îdarekirin. Rastî di me de nav me de men di me de nemaya me dev ji rastiyê berdaya em li pey berjewendiyê kesayetî digerin em li pey menfeetê dunyawî digerin me ji heq û heqîqetê berdaya wijdan me berdaya îco Xwedê Teala jî bê wijdana musaletî ser me dike yanî. Eger kî ku em bixwazin em ji bin vê bêwijdaniyê vê zulm û te'de û zorê derkevin Divê pêşî em li xwe vegerin, em bibine xwedî wijdan, li mêja me, rojiya me bibe man'ê me ku em hew xerabiyê bikin. Rojiya me, li mêja me bibe sebebê me ku berê me bidê riya rast, berê me bidê riya arîkariyê, riya qenciyê. Ji bo wî awayî divê beriya her tiştî pêşî merev ji nefsa xwe dest pê kê û heta kî ku bigihê sona dinyayê yanî. Ji bo wî ayê vê munasebetê Xweda Teala Azze ve Celle ayeteke din de ji wiha dibêje Ve minen nasi men yekulu amene billahi ve bil yevmil axiri ve ma hum bimuminin. Suretê Beqere ayeta 8. Gelek ji însana hene dibê me îman bi Xweda û roja axiretê aniye halbukî ew ne mumin in. Çilo ne ew ê ne mumin ew ê got bêjin weke îstisna xarec alema îslamê îro ku em tê de ne, weziyeta ku em tê de ne, halê ku em tê de ne. Bi zimanê xwe bi zimanê xwe em mumin in, em baş in, em pîroz in ema bi emelê xwe neûzûbillah Xwedê Teala me biparêze yanî. Ji bo wî awayî divê pêşî em dev ji vê xwexapandina ku em erkê îmanê pêk nayênin em berdin. Kengî me dev ji wê berda Xwedê Teala jî wê halê me biguherênê wê halê me pîroz bike yanî. Eger em bixwazin jiyaneke bextewar bi hev re li vê dinyayê û li wê dinyayê bijîn divê pêşî em îmana xwe bifikirin gelo ka em erkê îmanê, wacîbatê îmanê Yani di jiyana xwe rojane de em weke mumina dijîn am weke munafiqa neûzûbillah Xwedê Teala me biparêzê em dijîn yani. Yani merev karê geleka mîneka bidê ama ji bo ku zeman dûvdirêj nebe mesela îro. Nîzêkê 40 milyon miletê Kurd heye di Rojhilata Navîn de nasnama wan nayê qebûlkirin. Pekî dewletê Rojhilata Navîn hemû ne dewletê Misliman e, ne birayê wan e, dînê wan ne yek e. Pekî ew çi dîn e, ew çi bawerî ye got nasnamna 40 miletî nayê qebûlkirin yanî. Tu diçê dewletê Ewropa dinderê mafê mostranîkê, mafê mirûyê, mafê tûpişka, mafê mişka, mafê mala tê parastin ama mixabin di alema İslamê de mafê 40 milyon Kurd nayê parastin, nasnama wan nayê qebûlkirin. Zimanê wa bi zimanê xwe bi zimanê xwe nayêne perwerdekirin, perwerda wa bi zimanê wan nîne. Dev ji va tiştê siyasî berde yanî. Halbikî dînê İslamê terbiyekirina fitretê ye. Ê Kurd bi Kurdayî wê bê terbiyekirin, ê Tirk bi Tirkayî wê bê bi zimanê Tirkî wê bê terbiyekirin, ê Ereb bi zimanê Erebî wê bê fermikirin. Îro tu çê dewletê Ewropa yani ew muhacirê ku ji ber zulma birayê xwe yê Musulman çûne Ewropa reviyana dewletê ku em dibê dewletê kafirana li wê dê bi zimanê dayika wa perwerda wa pêk tên yani. Ama dewleta ku 40 milyon Kurd hemwelatiyê wan e û ne nasnama wa te qebûl kirin ne perdewa bi perwerda wa bi zimanê wa tê kirin yani. Wextê ku hate iştegaliyê jî peyvê jî qaşo ev dewletê Müslümanê ne ew dewletê kafiran e yani. Ne bi xapandinê ne bi hîlayê ne bi fen û fîlayê bi pratîkê yani. Ha baweriya wa çiqasî bi Xwedê heye ew tiştekî diye ew tiştekî cuda ye ew Xwedayê xwe. Em ne di qelbê ti kesî din e yani. Lewra wextê ku tewhîda bi Xweda nebe, baweriya bi Xweda nebe, emelê wa tu kesî jê nayê qebûlkirin. Ama baweriya wa hebe nebe lewra ji aliyê desthildariyê ve ji aliyê dewletmendiyê ve edalet muhim e. Yani lewra İbn Xeldûn dibêje dînê dewletê edalet e. Wextê ew dewleta ku mafdarî tê de nebe, edalet tê de nebe, bira çiqa zikr û îbadet û rojî û limêj tê de hebin, mana wê ew dewlet bê dîn e. Dîn ji wê dewletê re nîne yani. Yani wextê ku îro erdîngeriya İslamê, dewletê İslamê û dewletê Ewropa tu bidê ber hev, destê xwe dêne ser ûjdanê xwe, di desthildariyê de ew ji me pêşketîtir in, ew ji me musulmantir in, ew ji me mafdartir in yani. Divê meriv vêna qebûl bike yani. Û meriv vêna qebûl bike û efwen bibexşin pozê meriv jî jê bişewtê. Meriv ji bo vêna wezîfekê bide ber xwe, meriv ji bo vêna xebatekê bike, meriv ji bo vêna desthildariyê xwe şiyar bike û agahdar bike, teblîğekê bide yani. Her keskî li gora hêza xwe, li gora qudreta xwe yani. Di ayeteke din de Xuda Azze ve Celle wiha dibêje, İnnellezîne amenu ve amilu's-salihati ulaike hum xeyrul beriyeti. Evê ku îman anîne û emelê pîroz anîne ew kesê ew in xêrtirînê afirîndar e. Yani ew îmana riz jî kesî qebûl nake, ew îmana riz jî kesî xilas nake. Lazim e muheqqeq bi tu şeklî, bi tu awayî emel bi îmanê re hebe. Ew îman wextê ku roja qiyametê xwe yê xwe xilas kê divê emel pê re hebe yani. Ji bo wî awayî Xweda di vir de vekirî dibêje ew ê ku îman tênin û emelê salih dikin xeyrê afirîndere ne. Yani ne bi sunnîtiyê, ne bi şiîtiyê, ne bi musulmantiyê, ne bi nave, ne bi ku bi nav em xwe bikine ewliya, em xwe bikine nizamçi, em xwe bikine wextê ku qaşo tê gotin em divê dewletê İslamê ne û divê em dewletê İslamê ne û em divê em welatê İslamê ne û divê em bîladê İslamê ne. Em wextê ku tu li jiyana wa rojane dimêjênê emelê wa emelê zalima ye, emelê kafira ye, emelê munafiqa ye. Yani ew kesê ku zimanê wî û emelê wî neyeke Quran jê re vekirî dibe munafiq yani. Yani bi tevayî merev kare bêje îro erdîngeriya İslamê baxusûs ji aliyê desthildariyê ve ji munafiqiyê pêştir ne tiştekî dîtirê yani. Û em kesayet jî em kesê Müslüman jî bawermend jî bi vê munafiqiyê têne bawerkirin yani em bawer dikin yani. Ew kesê ku munafiqiyê dikin di desthildariyê de bi zimanê xwe dibe em Müslüman in û qaşo em dewleta İslamê ne û qaşo em welatê İslamê ne ama biryarê wa, qanûnê wa, zagonê wa, yasayê wa ne ê İslamî ne ji vê re tê munafiqî tê gotin yani. Ew wê hesabê vê munafiqiya xwe bidin ama em jî ferd bi kesayet em ê hesabê ku çima em ji wa bawer dikin em ê didin yani. Lewra Xweda Azze ve Celle di ayeteke pîroz de dibêje ji wextê ji bo Firewn û ew wî bê festexeffa qewmehu fata'uhu innehum kanu minel fasiqîn. Firewn aleyhi lanet milletê xwe heqîr dît, milletê xwe zulm û te'dil wa kir, milletê xwe piçûk dîtin. Wa jî îtiraz nekir, ew bûne ji gunehkar e ji bûna muna fasika yani. Yani. Aliyek zulmê dike, aliyek jî razî dimêne îtiraz nake. Ew aliyê ku zulmê dike ji bo ku zulmatiya xwe û ji bo ku bi navê muslimantiyê, bi navê welatê muslimantiyê, bi navê erdingeriya muslimantiyê, bi navê dewletiya muslimantiyê zulmê dike ew munafiq e û zalim e û ê hemwelatî jî ê ku îtiraz nekin li berberê vê zulmê û vê tehdê Li gora derfetê xwe bi zimanekî xweşik, bi imkanekî teblîxeke xweşik yanî wextê ku ez dibêjim bila xelet newê fehmkirin, haşa newê fehmkirin, nek bê wela işte rabin li ber dewleta rabin û qiyam bikin û şer bikin û pevçûn bikin na ne were ye ew ne metodê îslamê ye. Metodê îslamê Xwedê Teala bi 10 ayeta de 20 ayeta de ji pêxemberê re gotiye aleyhissalatu vesselam wa ma ala resûlî illel belagul mubîn yanî. Ji pêxembera re ji elçiya re illa teblîg heye. Yanî însanê bawermend wê rastiyê bijê. Li gora hêza xwe, li gora quweta xwe bira dixwaze rastiyê ji dewletê re bêje, ji desthildariyê re bêje, bira ji cemaetê re bêje, bira ji terîqetê re bêje, bira ji civakê re bêje, bira ji malbata xwe re bêje wê teblîga rast bike, wê rastiyê bêje ke ku ev tiştê hane newlo. Îmana bê emel çênabe. Lazim e wextê ku tu bê wela ez mu'min im emelê te hebe emelê te û baweriya te hevdû rast bike hevdû ew bike yanî rast be yanî îman û emel weke hev be yanî wextê ku îman û emel ne weke hev be mana wê ne ev munafiqî ye ev bêîmanî ye. Xwedê Teala me teva ji vê munafiqî ji vê îmanê biparêze înşallah. Belê yanî ji bo ku mijara me dûvdirêj nebe hinek nuqteyê girîng jî ez bêne ziman ji va ayetê niha ku me anîne ziman merev karê wiha bêje yanî. Bi kurtayî îman anîn bikaranîna hikmê Xweda ye di jiyana dinyayê de. Yanî wextê ku civakek bê wela ez mu'min im, civakek bê wela ez musliman im, welatek bê wela ez musliman im, divê di jiyana rojane de erkê wacîbatê îmanê pêk bên, bêne pêk anîn. Lewra wextê ku erkê îmanê, wacîbatê îmanê newne pêk anîn, newne tatbîqkirin di jiyanê de, di hemû alana jiyanê de, yanî di perwerdê de, di camiyê de, di siyasetê de, di eskeriyê de, Xwedê meriv bistirêne, di herbê de, di hemû tiştî de, yanî di aboriyê de, ticaretê de, di dîplomasiyê de, di hemû tiştî de wextê ku ne li gora erkê îmanê bê ji vê re nayê gotin mu'min, ji vê re nayê gotin îman, jê re tê gotin munafiqî, Xwedê Teala me teva ji munafiqiyetê biparêzê. Nuqta di dua emelê qenc quralê jiyana rojane ne. Ne îbadetên sembolîk in. Yanî ew quralê ku îro mesela em bêjin li Ewropa em dibê dibê li Ewropa çima însan qenc in, çima însan diziyê nakin, çima însan derwa nakin, çima însan li hev nakin. Dibê qanûn hene ne, cezayê we hene, sûcê we hene. Ê qanûnê Xweda ji ê Ewropa girantir in û paktir in, pîroztir in. Ku qanûnê Xweda li erdingeriya dinyayê bêne parêstin wê bi tebîra caîz e carekê camêrekî Li min geriya got sêda got got misilman hemû weke te waaz û nasihetê bikirin got wê di dinyayê de gur û mih bi hev re biçêrin yanî. Yanî quralê Quranê, aşîtiya di Quranê de, mafdariya di Quranê de ne di ti birdoziya de ye. Ema wextê ku bi kêr ne ne wê bi kar anîn halîla wê însan jê birevin yanî. Ji bo wî awayî quralê jiyana rojane Ne bes îbadetê sembolîk in ku em rojî digirin, em nimêj dikin ama em derwa li hev dikin, em hîla li hev dikin, em bêwijdaniya li hev dikin, em hevdu dixapênin, em zulm û tehdê li hev dikin. Kî ji me her kes kî li gor hêza xwe, dewlet li gora dewletiya xwe, cemaet li gora cemaetiya xwe, partî li gora partiya xwe, muxtar li gora muxtariya xwe, mela li gora muxtariya xwe bêheqîqiyê, bêmafdariyê, bêwijdaniyê dike, evana ti eleqa vêna Ku misilmantiyê û îmandaniyê bi hev re nîne û ne mimkun e govere jî bê hev. Ji bo wî awayî wextê ku tu ji civakê re kê re, ji kesayetekî re, ji şexsekî re, ji cemaetekê re, ji dewletekê re tu bê dewleta Îslamê, welatê Îslamê, kesayetê Îslamê divê îmana we û emelê we mutabiqî hev bê. Îman û emel ziddê hev bin evana nayê qebûlkirin. A sisiya gelekî muhim e gelekî ku armanca nubuwetê û dîndariyê û pêxembertiyê û musulmantiyê ew e ama mixabin heya musulmana jê nîne ew e ku. Bi jiyana dinyayê axiret tê avakirin. Yanî tu li vê dinyayê çi bikê, çi qenciyê, çi başiyê, çi xerabiyê, yanî tu dixwazê qencî, dixwazê başî tu bikê, tê axireta xwe li gora wê ava kê. Yanî ev zihniyeta ku dibê dinya pûç e û betal e û nehêja ye, dibê sebebê tiraliya însan e ku însan di dinyayê de xebatê nakin û teknolojî pêş ve naçin. A erdîngeriya Îslamê ji bo çi paş ketiye ji bo vê zihniyetê yanî. Got dinya lê nehêja û nehêja min tu kar bikê û te dît şi'r û qesîde û li ser çêkirina li ser temam rast e dinya ne ebediya. Em bi vê dinya got ne ebediye tu wê axireta ebedî bi dest têxê. Ew kesê got tiştekî wî ji vê dinya ne ebedî re nebe tiştekî wî li wê axireta ebedî got bi dest xê nîne yanî. Divê tu vê dinya ne ebedî bextewar bike însana bextewar bike însana pîro bextxweş bike heta ku li wê dinya ebedî Xwedê Teala te jî bextxweş bike yanî. Ew însanê ew merevê ew cemaete ew hizba ew dewleta Ku însana di vê dinya fanî de bextewar neke jê ji bo bextewariya wana neşuxlê ew însan di heyatê de dinya ebedî de bextewariyê nabîne. Xwedê Teala me teva bigerîne ji wa însanê ku li vê dinyayê wê dinyayê bextewar dibin yanî. Nuqtake dîtirê nuqta çara ew e ku qudsiyet û nimet ji bo ezmûnê ne ne ji bo pesindan û îstismarê ne. Yanî me got mala li gund çi ye? Qudsiyetek e. Camî çi ye? Qudsiyetek e. Em bêjin miftî çi ye? Qudsiyetek e yanî. Em bêjin alim çi ne? Qudsiyetek in yanî. Em bêjin Quran çi ye? Qudsiyetek e yanî. Çi qudsiyetê îslamî ku hene bira dixwaze nimetê dinyayî jî bin. Însanekî ku muxtar e, însanekî ku zengîn e, însanekî ku hevserokê şaredariyê, însanekî ku wekîlê milet e, însanekî ku Başbakan e, însanekî ku cumhurbaşkan e. Yanî çi qudsiyetê dînî bin, çi nimetê dinyayî bin evana sedemê ezmûnê ne, ne sedemê îstismarê ne û pesindanê ne yanî. Ez bûma muxtar, ez bûma walî, ez bûma qaymeqam, ez bûma wekîl. Tu bû wekîl tu ji însanetiyê derketî qey yanî. Ez bûme serokkomar, ma tu bûyî serokkomar tu ji însanetiyê derketî qey yanî. Na. Divê em ji vê zihniyetê berdin yanî. Va ya ku erdîngeriya Îslamê nimeta û qudsiyeta îstismar dike û mafê wana nade, erkê wan pêk nayêne em ji vê nerînê berdin em îtirazê li vê nerînê bikin. Heta ku em dev ji vê nerînê bernedin, vê zihniyeta şaş bernedin û em îtiraz lê nekin, Em bextewar nabin ne dinyayê de ne di axiretê de. Nuqta pênca desthildariya Îslamî bi zagonên Quranê ye. Yanî tu ji kê dipirsê dibe welatê Îslamê û qanûn qanûnê kufrê ne. Îro em dewleta ku em lê dijîn li Tirkî. Tu ji kê pirsê dibe welatê Îslamê ye. Pekî qanûn qanûnê kê ne ne qanûn qanûnê kufrê ne yanî. Çilo dibe welatê Îslamê? Yanî welatekî dewleteke ku qanûnê we ne qanûnê Îslamê bin. Çawa merev kare jê re bêjî Îslam? Ji welatekî ku merev bêjê welatê Îslamê, dewleta Îslamê, bîladê Îslamê ew e lazim e qanûnê we, nîzamê we, zagonê we ê Îslamî bin ê Quranî bin yanî. Bê Quran dibe çilo bi perwerda xwe bimeşêne, Quran dibe çilo ticaretê bike, Quran dibe çilo aboriya xwe pêk bêne, Quran dibe çilo siyasetê bike, Quran dibe çilo li mêj bike, Quran dibe çilo rejî bike. Yanî di neqebeyna jiyana 24 saeta de gereke cudayî nebe. Weke îro eva ku li mêj weke Xwedê siyaset weke em bêjin qanûnê Ewropaya, sîstema Ewropaya. Na wir çênabe yanî evana ji vê re evana xeletî ye, evana şaşîtî ye, evana ne rastî ye. Îşte evana ewa got serî de me got ya Rebî tu me neke fitne ji bo kafiran. Evana sebebê fitne herî mezin ji bo ku însan ji Îslamê dûr kevin weke ku me di mijûriya xwe de jî anî ziman yanî. Na, divê ne em xwe bixapînin ne em hevalê xwe civaka xwe bidine xapandin. Ji welatekî re gotibê welatê Îslamê, bîlada Îslamê ye, lazim e qanûn û nîzamê Îslamî tê de qanûn û zagon bin, di quralê de bin, di jiyanê de bin. Ew welatê ku qanûn û Îslamê nîzamê. Quralê Îslamê tê de qedexe bin ji wî welatî re meriv nikare bêjî welatê Îslamê bîladê Îslamê. Ji bo vana teva va nuqtê ku me gotî nuqta şeşa a herî muhim gereke dîn û dîndar ji hev bêne qetandin. Yanê eger ne bi vê bê em ji meselê xilas nabin. Ji bo wî awayî lazim a em jî pêşî di vê şiûrê de bên ku belê dîn tiştek e û dîndar tiştek in. Îslam tiştek e û misilman tiştek in. Îslam quralê nîzama dinya û axretê û wekhevî û aşîtî û bextewarî ji her kesî re ku cudatî di neqebeyna însanan re nîne weke ku di gelek ayeta de di gelek hedîsa de dibêjê Yanî fazla ti kesî li ti kesî nîne, kes ti kesî neçêtir e illa her kes kê emelê xwe yê roja qiyametê. Pêxemberê Xweda aleyh selatu weselam ji qîza xwe re dibêje roja qiyametê ne emelê te bê ez te xilas nakim yanî. Ev tiştê dîtirê hemû çîrok in çîvanok in dev jê berdin yanî. Ji bo wî awayî divê em dîn û dîndara îslam û mislimana ji hev biqetênin. Em li dîn binerin û ez dubare dikim dîn baş e, pak e, mafdarî ye, pîrozî ye, bextewarî ye, aşîtî ye. Çi tiştê baş û pîroz hemû dîn de hene. Ema wextê ku însan neçin nerajine kitêba dîn, pirtûka dîn ku Quran e û nexine jiyanê de di jiyanê de pêk newênin me haşa çi suncê dîn heye yanî. Yanî ez hîvî dikim xelet newê fehmkirin. Yanî ev rexneyê ku ez dikim li xeletiya însanê ku xeletiya dikin haşa ne ku yanî li dîn û dîndariyê yanî. Divê di vir de vekiriya dibêjim merev dîn û dîndara jev biqetênê. Dubare dikim dîn mafdarî ye, dîn bextewarî ye, dîn xweşî ye, dîn aşîtî ye, dîn wekhevî ye. Ema dîndar tiştekî dîn e ew Her keskî wê roja qiyametê hesabeyê xwe bide Xwedayê xwe. Wa axiru dawana elhamdulillahî rabbil alemîn heta bernameke dîtirê bimêne di xêr û xweşiyê de înşallah.